Îro salvegera koça dawiyê ya hunermendê Kurd yê navdar Mihemed Şêxo ye. Ew di sala 1947an de li gundê Xecokê, gundekî Qamişlo ye, li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Di nehê Adara 1989an de koça dawî kir, yanî berî 34 salan. Navê Mihemed Şêxo yê rastîn jî Mihemed Salih Şêxmûs e. Ew 11 biran e. Mezinê wan Mihemed e, yanî Mihemed Şêxo ye. Sala 1969an dest bi karê hunerê kiriye. Xwe re hesab bikin. Mihemed Şêxo weke bavê felek jî tê naskirin. Kurd gelekî jê hez dikin. Di sala 1972an de ev e hûn dibînin. Em hinekî dengê Mihemed Şêxo guhdarî bikin. Di sala 1972an de bi hinek.